Giraniya nexweşiya xwe ji ber kurê xwe yê êkane nevê diyar ket. Beyan Mistefa ya 34 salî ji Rojavayê Kurdistanê hatiye Herêma Kurdistanê bi wergirtina çareseriyê. Ev e 12 sal e bi rêya nûjdaran ve tûşî nexweşiya Hirschsprung bûye. Yek ji nexweşiyên degmen e karîgeriyê li ser rêvîk û qolona nexweşî diket. Yekem nîştegerî li sala 2012 bû hatiye kirin û heta niha heşt nîştegeriyên dî encam dayne. Du caran jî beşek ji rêvîkên wê û qolona wê bi timamî rakirîne. Êdî malbata wê parenînin çareseriya wê bikin. Xwe avêt hikûmeta Kurdistan, Herêmê Kurdistanê, Mala Barzanî, tirba tirba Mela Mistefa. Bes helek ji mir bibînin ji bo vê mirinê xilas bim. Mirin mirin wexta her ro her ro emrê min diçê û ev kurik kezeba ser min dişewite ev mirin e. Ez jî dixwazim rabim rûnim wek wek hemû alemê. Ro bi ro emrê min xilas dibe. Xaseten wexta diçê cem dextor dibêjê emela te li vir tune. Ma heya çi ye? Beyan û dayika wê û kurê wê ev e bû mawê 15 roja ye ji Rojava hatine Herêma Kurdistanê. Rêveberiya Xweser jî nehêlaye hevjînê wê digel bihêt. Roj bo rojê rewşa wê xirabtir lê dihêt. Çi ji destên malbata wan nahên bo bikin. Tevlawik nû diya wî nerabe bin weke gotî wî xê himêza xwe de tim birîndar e û tim xert û miskê de ne û tim sîrom jê re mieleq e. Yanî lawikê wê na nikare weke dayika xwe di himêza wê kî. Kezeba min şewtê çawa na şewtê. Emelê xwe neme dixtor got emelê me yanî heta qewet hebû me got emela wê na yanî hebê piçek jî vê talê got wela emelê nemê dê ev keçik derkevê dewleta me qewet nîne. Ev beyan ha. Nûjdarê beyanê jî li dete diyarkirin egerê vê nexweşiyê negehiştina xînê ye bo ser rîvîkên wê. Li gor gotina nûjdaran pêtivî bi çareseriya çandina rêvîka ye li Ewropa bi şêweyekê bilez. Xwîn gelkî nayê ser rûviyê wê, rûviyê wê xira dibin û qul dibin, diteqin û kemar dikeve zikê wê de. Ev jî çîrokek belkî zikmakî pê re heye, em nizanin. Dêjin şeryankî wê heye tê girtin û tim newasiyê re pê re çêdike. Rûviyê wê gelek hatine jêkirin, hinek me jêkirine û hinek li Şamê jêkirine, wê wisa bimîne ê tê diherê. Eva Tişta jêr lazim divê merkezek hebe ji bo em bêjinê TPN, texziye, werîdiyê li vir van dera tune. Divê dîrasetek bê kirin belkî neqil em'a jêr lazim bê. Sere em'a ev tişta li welatê me hîç tune. Nexweşiya Hirschsprung ya beyan tûj bûye zorbeya caran li devzaroyên nîjdeyikbûyî peyda dibîtin. Belê li dev mezinan her 10,000 kesan êk tûj dibîtê. Ev e bû mawê 15 roja ye beyanê hîç xwarinek nexwarî bi hîviya vê sêlanê ve ye. Şerê navxwe yê Sûriyê û yê Daiş û hêrişa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê hemî derbas kirîne û hatiye Herêma Kurdistanê bi tenê bi raportên xwe yên pizîşkî û kurê xwe digel xwe înaye. Bi hîviya wê çendê li Herêma Kurdistanê xêrxwaz û layenên peywendîdar xwe lê bikene xwedan. Huner Reşîd, Rûdaw, Komalgeha Dumîz.